Dibêjin rojekî şêr birçî dibe ji rovî ra dibê here ji min ra xwarinê bîne yan ez ê te bixwim. Rovî got baş e. Mihletê bide min ez ê herim kerekî bînim tê goştê wê bixwî. Rovî çû daristanê da geriya ji bona kerekî bibîne da ku şêr goştê wê bixwe. Çi zamanê ker dît goho paşayê min keremke were ji daristanê ra mezin lazim min, serî lazim min. Dikap min ra were me herim ba şêr ji bona tu bî mezinê vê daristanê. Bi vê gotinê zef kêfxweş bû got de baş e em herin. Ker çû ba şêr, şêr beriya xeberdanê hema ji nişka ve xwe her du guhê kerê guhê wê jê xistin. Kerê raben hema hêzek daxwe û ji wê derê reviya û çû. Şêr hêrs bû û car di gazî rovî kir got ecele here car din wî kerî bîne were yan na got ez ê te bixwim. Rovî car din çû daristanê li kerê geriya û gava wî dî jêra got çawa te reviyayî ji dîwana padîşah. Di hema wisa ji nişka ve reviyayî çû tu zilmên nefsa xwe dikî. Tu çawa dev ji vî meqamê mezin diberdî û direvî. Dev ji vê kerîtiya xwe berde ecele bi min ra were em ê car din herin ba şêr ji bona tu bî mezinê vê daristanê. Kerê got rovî hîlat elber çawa ye. Te min bir ji bona goştê me bixwe. Ez reviya min zorê canê xwe xilas kiriye. Bela xwe ji min veke biraya xwe ve û ez tim meqam û menseba jî naxwazim. Rovî got zanî şêr çima her du guhê te jê kirin. Lewre tê bî mezinê daristanê ji bona taca zêrîn deyne ser serê te. Newsa be ka tac ser serê te dirûne ji ber van her du guhê te dirêj. Kerê got de baş em herin. Ker cara dua gava hat ba şêr, şêr hema ji nişka ve car din xwe avê dû vê kerê dû vê wê jê xist. Kerê car din hêz daxwe û ji wê derê reviya çû. Şêr car din gazî rovî kir got rovî ecele here car din wî kerî ji min ra bîne were. Rovî car din ket rê û çû ba kerê. Jêra got ev xêr e hema tu direvî ji dîwana şêr û bilez û tu dibêzî hema xwe xilas bikim. Ev çi hal û hewalê te ye? Kerê got rovî ev di cara ez têm carkê guhê min jê kir û carkê jî dû vê min jê kir. Tu bawer dikî ku yê me bike mezinê daristanê. Rovî got bellî tu kerî. Katê wî dû vê dirêj tê çawa herî ser kursiyê padîşaha ronî. Kerê got he ew mesele de keremke em herin balê. Cara siya ker çû ba şêr û tevlî rovî. Lê vê carê ji kerê ra nexêr bû. Lewra şêr devê xwe avêt kerê û stûyê wê jê kir. Şêr gazî rovî kir got rovî bî kerê ha bibe bigurêne mejiyê wê dil û gurçkiyê wê teva ji min ra bîne û were. Rovî çû ker gurand mejiyê wê tev xwar û dil û gurçkiyê wê û hinek hestiyê wê anî da ber şêr got de keremke bixwe. Şêr çav bi goşt ket got rovî ka mejiyê wê nemiştera got mejiyê wê jî ji min ra bîne were. Rovî got padîşayê min got ev kerê ha piştî te guhê wê jê kir te dû vê wê jê kir ku mejiyê wê hebûne wê cara siya bihate bate. Şêr got rovî tu rast dibêjî. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê la yuldagul mu'minu min cuhrin merreteynî. Mirovê mümin di cara di qulekî de pê ve nayê vedan.